Ji bo ku rewşa avê ser Hesekê biştexilin, rastî Hesekê di wed'ek zehmet de ye. Em bêjin destpêkê dewleta Tirk yanî bi hemû şêwazê xwe, bi hemû uslûbê xwe yê qirêj ku îrada gel bişkîne nikarîbû bike. Him bi çekê xwe nê giran, him bi yanî em bêjin gelek bajar dagir kirin, him bi gelek bajar kirin dest xwe de, em bêjin wek em bêjin Efrîn kirin dest xwe de, Serêkaniyê kirin dest xwe de. Hîn jî çavêyan li xetnê din ên jî yanî bêtir çavêyana berdayî Dêrikê berdayî Dirbêsiyê. Ji ber vê yeka hinkê em zehmetiya avê nema karî û çawa bike. Vî alî dest şerê taybet kir. Şerê taybet ana ser civakê dimeşîne. Him bêje aliyê avê bi, him bi heta em bêjin yanî gelek tiştin destê wî de heye. Dixwaze vê îradeyê bişkîne. Hesekê bajarekî mezin e. Ji xwe berê Hesekê pir rengîn tê hebûn. Ji piştî şoreşê û pêvê em bêjin bêtir bûye. Yani ji ber ku penaberê Efrîn tê de ne, penaberê Kuban tê de ne, penaberê Serêkaniyê tê de ne. Yani bûye em bêjin mentiqeyê belkî bûye daafê mentiqeyê. Bajarkî pir mezin bûye, pir rengîn bûne û qeyse milet yanî zehmetiyê dikişînin. Ji xwe heta bêjin av ku em bixwazin jî heta xizanê avê ku em bixwazin pera jî tên nayê. Wan şexlê tewasiliyekî duyana zêbê ne mertebe digere. Yani rastî rewşek herî zehmet em derbas bûn. Em caran wek giştî em dibêjin yani em çareseriyekê ji bo vê helê em digerin yani him bi ji aliyê avê bî him ji aliyê wed'ê din jî bes bi taybet av. Yani em giyanê derecakê yani tiştekî herî zehmet e. Bêdengî ez rastî yani li gorî nerîna min ji xwe bi destê dewletê gişayî. Hemû dewlet mutefeqin bi hevdûr. Heger hemû dewlet ne destek mana ne dilxwaza vê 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 êrîşa ku li ser miletê Rojava taybet em bêjin bajarê Hesekê ji aliyê avê de heger ne bi îrad ne bi ra'ya wan baya dibêjin ne dewl exler ne cem wan baya dewleta Tirk nikar tiştekî bike. Dewleta Tirk li hember Rûs li hember Amerîka nikar tiştekî bike. Ew dewl exter dine heta ku vê êşê ser milet dide meşandin. Ez wek keçikek Êzidî berê min Şingalê jiyan kiriye. Ji xwe jî me ferman gelek dîtin. Şim DAIŞ hat ferman ser me çêkir. Wek jî heya ana jî em rêxistin bûne. Meselen quweta me çêbûye, hêza me çêbûye. Hîn Tirkiye jî dixwaze ku êrîşê ser me bike topa baranê hîna teyarê xwe têne ser Şingalê. Ez wek li vê derê jî li Hesekê hîna dixwaze me Êzidiya tune bike. Ne tenê Êzidî, her însanî çi milet bê, Êzidî bin, Ereb bin, Kurd bin, Siryan bin dixwaze ku me li vê derê de me qir bike. Tirkiye jî ava av ser me qut kiriye. Dixwaze ku yanî jiyan qut bike. Dixwaze ku heyata em milet tune bike. Ew jî hedefayê heye. Yanî armanca Tirkiye jî dixwazin ku meselen derbekê ku tu milet bixê, milet tade lê werê. Yanî 20% av berdaye. Lê vaya hindik e ji bo me. Yanî miletek pir mezin e û 20 ji bo têrê nake de 20 av. Yanî bêdengiya dewleta ku ser vî tiştî ser Tirkiya bêdeng mane. Nabînin ku êşa me nabînin. Yanî em dengê xwe digihêjin her kesî ku bizanibin ku tadil me tê yanî bi sarînca avê bi zorê digihîne me jî. Yanî ji bo milet tade ye, ji bo lawiran, ji bo şînkayiyê, dar û avdanê, yanî ji bo her tiştî tade ye.